شانۆکار و مامۆستای زانکۆ قەدری شێرۆ لە ڕۆژی جیهانی شانۆدا سەبارەت بە ئاستەنگییەکانی بەردەم شانۆ و شانۆکاران دوا و لەو بارەیەوە ڕایگەیاندووە کە شانۆ پەیامی ئاشتی ئەگەیەنێت و هەردەم دوور بووە لە توند و تیژی. پەیامی شانۆ دژی شەڕ و کوشتار بووە و پەیامی ئاشتی و پێکەوە ژیانی ئاڕاستە کردووە. هەر بەو بۆنەیەشەوە مامۆستا قەدری شێرۆ داوا لە کاربەدەستانی کوردستان ئەکا زیاتر بایەخ بە شانۆ بدەن و بودجەی پێویستی بۆ تەرخان بکەن لەو سۆنگەیەوە کە شانۆ بکەینە بەردەبازێک بۆ بەرەوپێشچوونی کۆمەڵگە. هاوکارم هاوار عەلی لە دهۆکەوە زانیاری زیاتری لایە. Belê, ev rûke Roja Cîhanî ya Şanoyê ye ku şano êk ji wan hunerên here kevnar e di nava şaristaniyeta mirovatiyê de. Piştî serhildana sala 1991ê şano hêdî hêdî li Herêma Kurdistanê û li Duhokê jî bi taybetî berev pêş ve çû. Hindek ekterên hem akademî hem yên zîrek li nava şanoyê de peyda bûn. Da ku em pîrozbahiyên xwe li şanovana jî bikeyn û şanokara jî bikeyn em vê rojê li wan pîroz dikeyn. Her wisa êk ji şanokarên parêzgeha Duhokê yên diyar li def min e hem şanokar e û hem jî mamostayê zankoyê ye. Mamosta Qedrî Şêro ev roje li te pîroz bîtin. Li we jî pîroz bît û li hemî cîhanê pîroz bît û bi taybet hunermendên di şanoyê de kar kirî ku ew şanoya xizmeta mirovayetiyê kirî her ji destpêka hebûna wê li berî hezaran sala. Her vê helkeftê ez di roja 27 sê de peyama xwe bi rêka hewe digehînim û daxwazê ji hemî zilhêzên cîhanê dikem ku zimanê çekî dan nerexekî û zimanê diyalogê û aştiyê li şîna wî bi kar bînin bo wê êkê ku da aştî li cîhanê hemiyê berbelav bît. Bi vê helkefta henê hêviya min ew e em bişên wekû şanokar yan jî her kesekê di vî biwarê henê de kar kirî bi taybet li Kurdistanê bi şêweyekî giştî û li Herêma Kurdistanê bi taybet zêdetir xwemandî biket, zêdetir hewl bidet fişara peyda ket bo wê êkê ku şano rêrewê xwe an jî bizava xwe berdewam biket û bigehîte wî astiyê li gor tumûhêt me, çunku bi rastî jî şano niho de li gor tumûhêt me nîne. Ew jî bo çendîn egera zivrîte ve, ew eger jî ew in ku Rewşa siyasî û ya aborî li Herêma Kurdistanê li astekê pêtivî nîne, lê em hêvîdar în di dahatî de desthilatdarên Herêma Kurdistanê, karbedestên Herêma Kurdistanê çavxişan nekin vî biwarê henî jî de bikin wekû hemî biwarên dî yên jiyanê her çi nebît hindî nîva wî biwarên dî ew ên mezextiya lê dikin. Çav li şanoyê jî bikin bo wê êkê ku şano jî ya berdewam bît û bişêt li gor tumûhêt xelkekî bît çunku şano take rêk e her ji destpêka wê heta vê gavkê bo rewşenbîrîkirina civakî an ew alaveyê ku take kes pê tê avakirin û civakên pêşkeftî jê çêdibin û ew dergehe yê ku mirov di nav de çite di nav cîhanîbûnê de. Sêdiq, bînerê şanoyê hem li parêzgeha Duhokê û Herêma Kurdistanê jî Gelek kêm bûye. Ev e bo çi vedigerî? Gelek hokarê tên ku bîner kêm bûye. Êk ji wan a pêşkeftina teknolojiyayê, kartêkirineke hera mezin a lê kirî, çi ku sosyal medyayê kartêkirina li takê kesî kirî ser astê cîhanê. Ya duwê astê rewşenbîriyê her civakekî nû. Eger em bê sehkeyne civakê zîndî yê ku em şên bijîn werareka pêşveçûnê ya tê de heye her katekê an her rojeka çend demekê kêm jî hebît hizirtin tê de diket ku xêzana xwe bibet û biçîte pêş şanogeriyekê û ta vê gavkê em wekû şanokar neşiyayne wer civakê xwe bikeyne li Kurdistanê bi şêweyekê giştî ku em wer xetkî bikeyn bêne holên şanoyê de.